Makê dexine bila çi dengê bide. Berî em dest pê bikin em deqekê rêzgirtin ser hê malbata şehîd bisekin. Hûn tev xêr û silamet hatin û şexsê şehîdê nemir da şehîd Yilmaz da di huzûra va şehîdê îro em vê goristana rûmet da Em hemî şehîdê şoreşê em bîr tînin û bi rêzgirtin bejna xwe li ber wan ditewînin. Ji malbatê re ser saxî dixwazin, em dibêjin bila serê malbata bi rûmet sax bê, serê rêhevalê wî sax bin. Çi kesê welatparêz, kesê bi rûmet, kesê ji bona vî welatî, vê xakê kar û xebatê dike ji bo vê rêya însanetiyê em dibêjin Bila li we jî pîroz bê. Bi rastî jî axaftin têrê nake sala jî yek axaftinê bike wesfedan ji bona şehîda her em deyndarê va şehîdan e. Dev dimêne sekinî ziman lal dibe ji bona şehîda me çi bêjin. Lê bi rastî jî weqfa gelê me xwedî derketina gelê me îro xeta va şehîda de morala herî mezin ev e. Pişta dijmin dişkênin gavan îro gelê me îro şopa va şehîda dişopînin xwedî li xweseriya xwe derkevin xwedî şervanê xwe derkevin. Ya herî bi rûmet ev e. Yeka hûn zanin ev şeş meh îro dijminê bav û kala teknîka herî pêşketî êrîşî serê çiya azad dike. Bi rastî jî wê teknîka xwe ya pêşketî û bi kîma wî ew êrîşî kîjan dewletê kiribana vêke nemabû. Ji ber ev kesê ku tundraw ew in yê ku êrîş dikirin gel, ev êrîşa ku vê dawî çêbûyî jî hevalbendê DAIŞ'ê yê ku êrîş kirî ew jî dewleta Tirkî bû. Ev her du heval jî di encamê êrîşeke hovane de Ev her du heval şehîd ketin. Belê gelî welatparêze rejîma Tirkiye şerekî îbade ne tenê di va rojê niha de ne tenê di va sala de destpêka dîroka gelê me de şerê qirkirinê şerê tinebûnê elan kiriye. Ji lewra jî dema ku dikeve krîzê de Her çitê ku cem wîna dê şixulandin. Yanî êrîşa Rojava, êrîşên Şingalê, êrîşên Başûrê Kurdistanê, êrîşên li ser gelê Bakurê Kurdistanê, êrîşên li ser gerîla ev hemû jî pîlankîrek girêdayî ye. Îro jî wek hûn zanin dewleta Tirkî li pêşa hemû cîhanê sîlahê kîmyawî dişixulêne li hember parasvanê we. Parasvanê vî gelî yê ku bi rastî jî dera ku gelê me Kurd kudrê pêwîstî heye gerîla mudaxile kiriye û bo alîkar û parastin kiriye. Partiya Yekîtiya Demokratîk em bi xêr hatina we hemû ka dikin ku win ji rojiya şehîdê xwe xwedî derketinî hevalê Yelmaz û Zeynep Serûxan. Em dibêjin heya yek ku şehîdê xwe xwedî derkeve û wê çaxê tim û daîm em ber serkeftinê de em ê bimeşin. Ji ber riya şehîda riya herî rast e, riya herî ku meriv tim ber ser bilind e. Lê bes têrê nake ku em bi gotina tim û daîm bimînin. Gerek warê emelî de bêtir em xwe pêş xînin, warê Rêxistinî de hevalê xwe em hemû topa dora xeta şehîda top bikin ku em karibin di vê demê hesas de gav nîgekî pêş em pêş de herin. Ji ber dijminê me em çi jî dikas da gerek em jê nakin. Navê wî dijminê û gotina herî rast e dijminê me ji me re gotî wî gotî. Gotî çadirik Miletê Kurd ku hebe em qebûl nakin. Yanî tim û dayî em qirkirina Kurda digerin. Ji ber vê yekê em çiqasî karibin îtîfaqa xwe çêkin, girêdana xwe bi hevdûr bikin, wê çaxê wê serkeftin wê ya me be. Em ê xwedana şoreşekî dîrokî bin. Xwedane şoreşekî esrî bin. Çinkî me çi qas bawerî bi vê nirxa şehadetê, wir qas baweriyek û têgihîştinek û mezinbûnek li ser esasê vê baweriyê me xwe pêş xistiye. Bê bawerî tişt pêş nakeve. Rêber Apo jî got, Hêviyay ji serkeftinê bi rûmettir e. Gelo çima? Çimkî hêvî te bi hêz dike, hêvî te bi rêxistin dike. Ew hêviya ku tu li ser bi baweriyekî mezin, bi dilsoziyekî mezin li ser wê rastiyê te xwe bi rêxistin kiriye, Gavên pirî mezin ji bo te, derfetên pirî mezin ji bo te û civaka te vedike. Em li ser vê şopê dimeşin. Em miletek mezin in û şoreşa me bandorekî gelekî mezin çêkiriye. Loma dijmin êrîşê xwe yê hovane bi ser me de zêde dike. Loma ev hovîtiya Di çarçoveyên di îtîfaqên navdewletî û di herîmî de ser îrada me zêde dibe. Em jî bila em zanibin hetanî ku em xwedane vê baweriyê ne, em xwedane vê hêviyê ne şerê ser me giran bibe, wê şerê hebûn û tunebûnê ser me ferz bikin. Em niha Bala xwe bidinê serenserî Kurdistan di nava şer de ye. Çar perçe Kurdistan di nava şerekî mezin de ye. Heval got, Tangê dijmin hene, debabên dijmin hene, teyrê dijmin heye. Hêdî dijmin dest vê kî berdabe jî bi dest sîlehê elektronîk kiriye, kuştina meşxa re kiriye hedef. Ji bo ku em jiyan nekin lê ku em baş bala xwe bidinê ew hêviya ku me xwe li ser perwerde kiriye, me xwe li ser mezin kiriye, dijmin li hemberê wê şikest. Dezgehên Rêveberiya Xweser ên Rojava de hemû kesên hazir em şehadeta Yilmaz û hevala wî Zeyneb li hemû gelê xwe, Li hemû însanê xwe yê welatparêz, li şervanên me yên ku îro çi berê şer de ne, li Rêber Apo xwediyê fikr û ramanên şoreşê em li va hemû pîroz dikin. Şoreşek dema ku li der bikeve helbet wê şehîdê wê nekê hebin. Şoreşek li dar bikeve helbet wê sazî û dezgehê wê nekê hebin. Wê serkeftinê wê jî hebin, wê kêm û kurtasiyê wê jî hebin. Em wek gelê Bakur Rojhilatên Sûriya gerekî em dezgehên xwe, kêm û kêmasiyên xwe, hemû tiştên xwe yên ku me ber şûn de hiştine gerekî em ber çavê xwe re derbas bikin. Ev sîxurên ku di nava welatê me de hatine çandin, ew ne ji exlaqê me ne, ew jî ne ji me ne, ne ji netewê me ne jî. Ji ber ev însanên ku va însanên me şehîd têxin ne exlaq bar heye, ne însanetî bar heye, ne mirovatî bar heye, însanek xwediyê pirane mirteziqin hatine firotin. Şoreşa jinê pêşketiya, şoreşa fikrî pêşketiya, şoreşa exlaqî pêşketiya, şoreşa çandî pêşketiya, şoreşa ziman pêşketiya. Dema ev qa beşên şoreşê hazir bin wê şoreşa şehîda bi ser bikeve. Şehîd namirin, şehîd namirin. Bi çapkê we heval no.